تایبەتی بۆ حکمەتا تورکیا بۆ ڕایا گشتی بۆ ڕێکخراوێن مافên mirovî li Ewropa li demekî da keşwarê Ewropa di nav demokrasiyeteka mezin da dijîtin û têda binamayên mafê mirovî û serweriya yasayê û dadperweriya civakî cîgîr e û hemû take kesên deverê bextewerî û jiyana xwe derbas dikin. Lê piştî tundutîjî bi bindestkirina dehan salan mafên neteweyên dîl Tirkiya bi giştî û bi taybetiyên Kurdan em bi hîvî umêd bûn bi hatina AKP li ser desthilatê û destpêkirina prosesa aştiyê dana derfeta karê rêkxirawî û partiyên siyasî dê Tirkiya berev demokrasiyetê betin. Belê rîdanên peyda bûn li Tirkiya girtina serok û endam û parlamenterên Partiya Gelan ya Demokratî rojnamavan û çalakvanên siyasî bûye cihê heybetî û şermizarî û dilgiraniya hemî cîhanê. Ev reftare û kiryar dêbine egerê têkdana rewşa civakî û nehêlana prosesa jiyana siyasî civakî demokrasî li deverê bi giştî ve taybetî li Tirkiya. Di demekî da rojhelata navîn da kuştin û tundutîjî bi hemî coran ve nifşî û etnîkî û ayînî ya berbelav bûy. Tirkiya pitir pêtivî bi aştiyê û azadî û demokrasiyetê ye. Em bi navê rêkxirawên civakê medenî li parêzgeha Dûkê rêkxirawa mafên mirovî Kurdistanê û bingehê Erebî Ewropîya mafên mirovî yasayên dewlî Nerwîcê bi tundî îdane û şermizar dikin hemî reftar û kiryarên hovane yên her çar rejimên hevstoyên Kurdistanê dijî gelê me encam didin. Nexas me girtina siyasetmedaran û parlamentaran û berpirsan rojnamavan û çalakvanên sivîl û heta dîmayê. Hîviye hikmeta Tirkiya bi siyaseta xwe da biçîtûn destan ji biryarên şaş berdet ve peyama aştiyê razî bibîtin ve kes penayê nebete pal tundutîjî û çareseriyên emnî da rewş pitir alostir nebîtin. Aştiya civakî pitir têk neçîtin li Bakurê Kurdistanê û deverê û zor spas.